Silav û rêz hevalên hêja ê jiyan kara em îro bi mijarekî gelekî taybet gelek xweş va li ser ekranê we ne. Niha da ji bo pêşketina me bibin endamê rûpela me û laykek bavêjin vîdeoya ez ê gelek kêfxweş bim. Hevalên hêja em niha li Esenyurdê ne. Li Esenyurdê nanê tendûrê çêdikin. Ez hatim viraka di taşî de nanê tendûrê dan min. Min jî got ev nan ji welat hatiye gote na ev nan li Sembolê li Esenyurdê jinê me çêdikin. Wekî firûna çêk firûna çêkirine tendûra da nan çêdikin û difiroşin. Min jî gelek merak kir, min hate lê mêze kir gelek xweş em çû. Îja min got ez bînim ser ekranê we hûn jî lê mêze kin. Hela jinê me Kurda çawa nanên tendûrê çêdikin. Û tama wekî welat e an nê welat e em bi hev re bibînin. Em niha li Esenyurdê li Balık li hevalno Barbaros Tandirevî ciyê Meta Nurcan e. Em ê niha bikevin hundir û em ê ji Meta Nurcan sual bikin. Gelo ev fikir ji ku hate û çawa vî karê çê dikin? Em ê bi hev re hîn bin. Dayê bimeşin. Mete merhaba. Merhaba. Çawa navê te bi xêr? Nurcan. Xêratne. Nav xêr dabî. Ez aha werim gel te çêdibe? Hevalno em niha li gel Meta Nurcan in. Em niha jê sual bikin hila gelo ev fikra ji ku hatiye, çawa çêbû? Metê te te çawa dest bi karê kir? Eva memleket vî işê dikir. Te ji ku derê? Ji Arincikê. Muş Arincik. Arincik. Kop Bulanak. E Bulanak. Yavra meslegê me bû. Meslegê çend sal vî karê dikî? Du sal e. Du sal e. Çend sal e hatî Stenbolê? 10 sal e. 10 sal e. Te memleket jî vî karê dikir newsa? Vî karê dikir. Keşkê me niha vî karê nizand ji wela dixwest bêşe. Welle laylon bebek. Laylon bebek. Hûn vî nanê çawa çê dikin? Yani tu çend sal ya xwe da vî karê dikî? Çend salî? 15 sal e vî şê dikim. 15 sal. Fikra ku li cikî wekî Stenbolê Nan çêkin wekî firûnê bifiroşin çawa hate? Wele me pişî mixaze vekir, me dî îş nabe, mixaze karê me nîne. Eway meslegî bav û kala ye. Me dest pê kir, em han zaf jî memnûn in. Hûn nan çawa çêdikin? Em dikarin bibînin? Ee. Dikarî revmekî? Ee dikarim. Hevalno bi rastî di Stenbolê de gelekî ez çûm gelekî firûnê mezin jî nan çêdikin. Fabrîqe lê ma qasê vî ciyê sterîl paqij û temîz nîne. Ez we jî pîroz dikim ji ber viyaka. Ar di vir de çi? Maya sade bûz davêjinê av. Bûz davêjinê? Ji xwe vira girik dikin, avra jî şûna girkê me ne. Sersin avra bir. Bi rastî jinê me Kurda gelekî jî hatîne anaka metê torbê 50 kîlo girt ew Valayî hundirê wir kir. Ez bawer kim ez wî torê 50 kîlo nikarim bilind kim. Xoy. Di hundirê nan de xoy jî hene wisa. Ama malê bira bi av bûz nêkin. Çima? Bira zaf têkirinê ya. Bira hindik têkirinê. Bira ava normal. Em dikarin ava çêbê. Lê ma tiştê xweş yanî wekî memleket wekî welat bi destava hevîr nakin makîne he. Metê bi ava cemidî va hevîr çêdike. Car cara cemedê ji xil êma cemeda û qediya ji ber wê anaka ava sarva çê dike. Ava sarva çima çê dikî metê? Tirş nebe çawa? Çi ye yani? Eşkimiş dibe ya. Hani tirş, em jî em jî dibên tirş ê min got me temaşe dikin nizan tirş çi ye. Ji bo got tirş nebe yani dibêjin ya eşkî. Nebe bi ava sarva çê dikin eva jî hevîr tirş e. Yani tarife ölçü tine tu gorê Na na ama dest xwe da bijê. Tamam dî tamam bû qasî 20 deqa jî dimîne. Piştî wî em girê dikin 20 deqa jî kasa da dimîne. Yani Ondan sonra paşê ji bo ku eva hevîra benan nêzîkî teqrîben di saetekî derbas. E e derbas. Eva. Diya min ew çal mal hêvir şê dikir gelekî distira. Ji bo çi Yani daha nanî xweş were daha heta zaten qirçe qirçê ne terk nakî. Yani çuqa eva merû li hev xe yani yan jî bi makîne bi desta va. Tamam daha xweş. Nerm dibe? Nanê wî daha kewrek tê. Kewrek. Nerm dibe. E nerm dibe. Hevalo ev devoka devokê Serhedê tey par li ser TRT Kurdî li Serhedê heypêvîn çêdikirin wekî min. Ev çawa ku Kurdî diaxivîn gelekî pêvên Tirkî dixistin nav. Gelekî tinazê xwe bi me Serhedê dikire we. Lê ma Kurdiya tê yani gelekî baş e. Bulanixê E Bulanix bi rastî jî gelekî xweş e û Kurdê wir jî gelekî Kurdekî baş diaxivin. Alîkî min jî ji Bulanixê ye. Em welatî hev in. Serçava. Serçavnê jî spas. Eva ji xwe makîne bi xwe hûn eyar dikin 25 deqe ew çawa qediya. Na ez bi xwe didim stinandin. Saet digirin. Destê xwe didimê ran hatibe eş hatibe ane gorî wî qapat dikim dî. Yani bi rastî jinê me yên Kurd ê ku li Kurdistanê mezin bûne diya min jî nav de bi Bi van xebata van mezin bûne eva yanî hewcê makîna nakin yanî bi destê xwe va ew yan jî ew şa li bêhna wî mêze dikin li tema wî mêze dikin dizanin eva bûye an nebiya tiştek gelekî baş e. Min jiya xwe re digot ez keşkekî bajarî şer bigirim ji bo xwe bigirim. Digot keşkê bajarî nizanim lan lêxin digot ew negire. Wala keşkê memleke ana gelekî wî jî nizanin. Çi diya wan qemîş nakevde destê wan. Ez ji xwe li welat jî ez ew çûm welat mesela. Ama min bira daye destê xîza. Baş e. Dikarin bikin yanî girika cew dikin, dikarin lêxin jî. Li welat mesela çûm wekî berê dît tendûra vê net tendûr çê nakin. Dî ji. Dişinim memleket. Dişinim memleket. E dişinim Mûşê, dişinim Erzurumê, dişinim Vanê. Ji vir. Erê wele. Her carê sednan, sudnan. Êgo er êgo erçî ji meta Nurcan nan digire. Ê ku li Sembolê na, ê ku li memleket ez ji we re dibêjim xwelî serê we be, hûn li memleket in, hûn nan ji vir dixwazin. Ewa çawa şî? Ê wele dişînin. Eyb e ji we re, eyb e. Nanê xwe di mala xwe de çêkin. Lê destê mêra dane. Destê mêra çawa? Yani mêr ji wan re baş davranmiş bin. Ê berê sa baş nebû. Naye gerek em baş bin. Lê ma yanî Nizanim yani gerek nan jî bi xwe çê bikin. Darê xwe nîşan Wer nebêje ew nake eşkî femînîst me bikuje. Ama na çiqa ku tam xwe xwe hez dikin. Na la. Tu dibin. Ey me bikujin vallahi em bidin ber topa. Eva ew çax xilas bû ji şuna me terin alî tendûrê tendûrê dixin ew sa. Girêk hene li viran eka? Goşt dane ser. Aha li vir he. Her qasê donzdeh heb dikevne. Donzdeh heb hûn hemû bi kula wî çê dikin? Ora zaten tartî heye. Belê. Tartmış dikin. Xin kasa û kasa ji ber restin. Gelek baş e. Van hevalên hunera dixebitin ew jî xebatkarê we ne? Çar hevin di du siba tênê di du êvara tênê. Çend saet vekiriye da? Şûnda. Saet pênca da vekiriye heta yanzdeh donzdeh şevê. Maşallah. Em an karin li tendurê mêze bikin abla. Abla tendur şewa ye? Xweş e. Baş yani tu gelek gelek germe tu xuda nadê? Va xuda baş e, xuda jî normal e. Bede he xuda jî erê Allah. Yani te fêrî fêrî wî hînî wî newsa? Belê erê wî bîne. Zehmetî wî hene? Zehmet nîne na. Zehmet nîne. Na. Şifa. Zehmet nîne. Alaka ez te daka ji germa xudan dim. Çawa îdare dikî? Jinik îdare dike. İşê jinkan e. İşê jinkan e. İşê jinan e. Gelek baş e. Na, nanekî di çend deqe de dipije? Nanekî de saniye jino gehîtî. Saniye jî nîne. Dema zeliqînê Belê. Belê. Nê ku hûn nan didin ser navê vê çi ye? Rafik. Rafik. Li gel me jî wer dibêjin, dibêjin Rafik eva bi darê mazî ve aliyê me çêdikirin lê hema li vir Em bêjnê aliyê me bêjnê mezirke. Mezirke. Belê, mezirke. Eva yanî şeklê nan ji Rafik dikin wisa? Belê, şeklê nan Rafikê dikin. Ê Rafik gilover be nan jî gilover dertê. Belê. Baş e. Tu ji ku yî Metê? Hekkarî Yüksekova, Yüksekova. Yüksekovayê. Li gel we jî tendûr Belê belê hene. Li me jî tendûr hene. Eva şeklê tendûrê wekî şeklê ê aliyê me Serhedê ye. Li aliyê we jî Lalê me lalê me erdi dane. Erdi dane. Belê. Nonê me xweş e, nonê me gelek rind e. Hevalon teze ji tendûrê derketiye û hûn dibînin destê min şewitî anaka bi rastî nizam bêhna wî tê we an nayê we lê hêma bêhna wî pir xweş e. Yani herçê ku rêya we li Esenyurdê kete werin gel Nurcan abla hûn jî nanê tendûrê bigirin. Ew ça merû dixwe bi rastî merû tere welat wekî nanê diya merû ye. Em ê niha navnîşana virayê jî bidin we. Nurcan abla etê. Ez bim ged bim etê ged bim metê. Em va çi devin bim. Metê anaka ê ku me temaşe dikin. Êwa telefon telefonê we heye yanî ku telefon we kim sipariş bidin bixwazin. Mesela yekî ji we li Kadıköyê xas e yan jî li Maltebê xas e hûn dikarin jî re bişînin? Evet, dikarin re jî bişînin. Hûn çawa dişînin? Ya zaf bixwaze, sed hebî bixwaze em erebî ve dibin. Mala me ji xwe galer jî erebî hene, dikare bibe. Ê ku sed û sehab jî naxwazin, ê ku sehaba dixwazin bira werin Esenyurdê li gel Meta Nurcan bira bigirin bi rastî. Sepetê bira duyne. Hatin Kuzu yolu li karşî sepet marketê li vêdekê hûnê bibînin. Bêhna wî bi rastî yanî bêhna welat çê tê. Hevalên hêja bi rastî ked û emega jinê Kurda li her cihê ji ê me mêra qat qat pirtir e. Li vir jî mesela anaka me tê me li vir nan lê dixin û li ber vî tendûrê de anaka ez li vir nikarim nêzîk xwe nêzîk bidim gelekî germe lê ma me tê me di vir de deh saet wer nan lê dixin. Yani royê hezanan li vir derkeve û xudan hûn xudana li ser rêya wan hûn ê bibînin. Ked û emegê jina ne binçav nekin, bibînin û qedr qîmet bidin wan. Meta Nurcan danaka dixwaze li ser ekranê me ji temaşevanê me re bêjî çi ê ku me danaka sêr dikin tu ji wan re dixwazî bêjî çi? Ez dixwazim ji mala xwe re bibim yardimcî. Ji îşê nerevin, ji karê nerevin. Alîkarî malê bin. Huzurlî bin. İnşallah daha da ew ê xweş be dinya. Bi rastî anaka Meta Nurcan nas kire ez gelekî kêfxweş bûm. Yani jinê me yên Kurd êdî di nav jiyana rojê de ew jî dibin alîkarê mêra. Yani di jiyana wan a mal de na wekhevî heye. Yani teyî gotinekî cigerxûne ez bê şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Ya bi rastî wisa ye anaka bi rastî li Sembolê jiyan gelekî zor û zehmet e. Li vê derkê bi giranî Kurdê me yê Serhedê hene û mêr dişuxulin dixebitin. Lê ma en Meta Nûrcan jî ew jî wekî ji mêra baştir kar dike û dixebite eva tişê gelekî baş e. Ne destê mêra daye jî. Mesela mêr yardimê jina kin, hine destek wan re derkevin. Ana ev ya mala me saz kiriye de destê me em bêjin destê xwe ava nekiriye. Bir de hene güvenmişî bira jin zarê xwe bibin. Yani anaka tu wekî jinekî Kurd yan li Stenbolê li ser nigê xwe dizikinî û kar dikî eva tiştek çawa ye xweş e? Wele zaf xweş e. Înan kî zaf xweş e. Ez zaf memnûn im. Bi destê xwe merû xeftey zaf xweş e. Etê bi rastî ev karê te dikî gelek karekî him pir xweş e û him jî li ser nigê xwe dizikinî eva tiştek gelek xweş e. Hevalên hêja em hatin dawiya bernama xwe Meta Nûrcan me neşkande. Me got me heypêvînî çê bikin. Got kerem ku werin. Ez gelek spas dikim. Serçem pê spas. Ji bo pişkirtina me bibin endamê rûpela me û laykek bajin ez gelek kêfxweş bim. Ê ku dixwazin nanê tendûrê jî bixwin dikarin werin li Senyurdê Barbaros Tandır evî li vir heye li ser rêya Balıkyolu. Werin li vê derkê bi rastî bêhna welat û bêhna diya merû jê tê. Heya vîdeoyekî din xartê we bim xêr xweşî da. Spas dikim.